Navê me Sabah Osman e, endama Meclisa Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD me. Rastî em ev qonaxa neh a ku em îro tê de derbas dibin ya ku em karin bêjin pêvajoya a rastî em karin bêjin milê wê siyasî bi, milê wê civakî bi, milê wê eskerî a ku em tê derbas dibin pêvajoyekî pir girîng e. Ji hemek milî de tesîrata wênayê hem dikar bêje ser asta saha civakî heye, ser asta saha eskerî jî heye, hem jî siyasî jî heye. Lê ema taybet ji ber ku ev pêvajoya a ku dema dawî em tê derbas bûne, ev nexweşiya a ku rastî di milê cîhanê de hemikê belav bû, tesîratek wê pir mezin ser hemik sîstemê dewleta çêkirin. Yek ji vana jî em karin bêjin wek sîstema a ku hatibû çêkirin ya em bêjin hinek gavê ê hatibûn avêtin hinek cih hatin sekinandin. Em bibînin meselen em behsa pêvajoyê dikin taybet pêvajoya a dawî yek jê me got behsa vê nexweşiya a hat çêbûyê a hemik sîstema cîhanê a hemik sîstema dewleta a ku tevlîheviyekî pir mezin tê çêkir hemik tişt hatin guhertin hinek tişt gorî vê nexweşî êdî xwe bimeşîne ev hemik guhertin tê çêbûn. Yek ji wan pêvajoyê a ku em tê de karibin rastî em ser biaxivin ya em karibin hinek nuqta ser bêjin yek jî pêvajoya Yekîtiya Safa Kurdî a em karibêjin Yekîtiya Rêzemala Kurdî. Rastî eger em hinekî vegerin milê dîrokê ya em vegerin hinek bûyerê ê ku dawî çêbûn em karin hemû tiştî bi hevdû vekin. Ji ber ku tiştê dîrokê çêbûn, tiştê ê demê berê di derbas bûn, hemik di roja me yê îro jî girêdayî û em karin bêjin tesîratê wêna jî ser pêşeroja me heye. Ser vî esasî jî em îro dibînin rastî ji sala 2016 de piştî sedsalî ser îtîfaqiya Sykes-Pîcot êdî milê siyasî guhertinekî pir mezin hate meşandin. Taybet em karin bêjin ser siyaseta a ku tê meşandin, em karin taybet jî nîqaş bikin ew em ser biaxivin, meselê me ê ku şemal û şerqê Sûriyê ew bakur û rojhilatê Sûriyê de. Siyasetê pir mezin hatin guhertin, gelek dewletê cîhanî jî mudaxila di vî meselê siyasî kirin, mudaxile meselê eskerî kirin, dixwestin hinek guhertin û her yek jî gorî misalihê xwe yî dewleta xwe bimeşînin. Lê em bêjin wek miletê ê ku bakur û rojhilatê Sûriyê jiyan dikin, Hertim ê me, me digot me kar û xebatê ê dikir, me digot gorî misleheta civaka me ye. Yanî ji civaka me re çi pêwîstî heye, ji civaka me re em çi karibin tiştê herî baş bikin, em ê bikin. Lê ino ji ber ku dijmin hertim dixwaze ev civaka a ku heye hertim parçe bike û hertim jî vê civakê bike bindest û bike kolê xwe. Ser vî esasî yek ji kar û xebatê me, yek ji tekoşîna me yê sereke Hertim em karibin vê civakê jî vegerînin hala wê xwezayî. Yanî çawa ev civak jî bibe siyasî, demokrasî, exlaqî ew karibe biryarê xwe bi xwe bi xwe bide. Lê ema dijmin ev projeya a ku em merasî me dixwest em pêş bixin qebûl nekirin. Ev tişt qebûl nekirin tedî te siyasetek wana heye. Ev siyaseta îstîmarî jî re dibêjin ferq tesodê yanî. Çawa yanî çawa tu karibe parçe bike di navbera wê di parçebûnê ev valabûna heye tu karibe dagire. Dijmin jî hertim dixwaze vê siyasetê bimeşîne. Ne tenê li vê de, li her derê cîhanê jî dixwaze vê siyasetê bimeşîne. Lê ema gava dît dijmin ino di navbera civaka me de valatî tune ye. Çima? Ji ber ku nirxê şoreşa me rastî nirxê pir buhan e. Destkeftiyê ê ku me girtin rastî ser asasê wan destkeftiya em gavê meztir hîn davêtin. Ji ber ku çi? Eger destkeftî destê me tune bana, me nikarîbû milê pratîkî dî jî ev qas cîhan jî xwe daba qebûlkirin. Yanî em hinek mînakê pir girîng bêjin ê ku rastî tesîra wêna ne tenê li milê bajarê me kirin, li her derê cîhanê kir û ji wana re jî bû mînak. Wek mesela em bêjin yanî şoreşekê di di her derî di qirkirin heye, her derî di koçberî heye, her derî di kuştin heye. Lê ema di hundirê şoreşa me de me şoreşekî nih ava kir. Her her derî di jî dihatin xwedavêtin milê me de. Mesela em dibêjin ser asta Sûrê hemikî agir hatibû pêxistin. Milet dihatin kuştin, milet dihatin koçberkirin, milet ji mala wana dihatin zor derxistin. Lê ema ew milet jî dîsa dihatin li bajarê me. Digotin bajar ê herî ewle di Sûriyê de ruxmî ku ew qas êrîş ser wê tê kirin ile bajarê me ye. Ser vî esasî jî yanî ev ji bo bingehekê mezin ji bo me. Me karîbû ev destkeftiyê ê ku me rastî di milê gelê xwe de destkeftiyê ê ku bi saya wêna hezar şehîd me dan rastî em karibin ji bo em gorî xwîna wan şehîda jî bimeşin, em xwedî li wê xwînê derkevin, em karibin çiqasî wan destkeftiyê xwe biparêzin û tiştê ê ku berê rastî kêmanî û şaşî ê hatibûn derbaskirin em careke din dubare nekin. Ser vî esasî jî me dît di çawa di berî du sala de bîra her kesî ye çawa dijmin û taybet şexsê dewleta Tirk de çawa êrîşê xwe bi şeklekî mubaşir ser bajarê me kirin û me dît çawa li Efrînê dagirker kirin û miletê wêna bi zorî ji mala wêna û ji xaka wêna koçber kirin. Lê ema gelê me ê ku li Efrînê jiyan dikin Tekoşîna xwe, berxwedaniya xwe nesekinandin, lê bêtir karîbûn tekoşîna xwe, berxwedaniya astekî hîn meztir û bilind çêbikin. Piştî wêna dijmin ev tenê qebûl nekir. Dijmin ji vê terê vê tenê re bes nebû. Careke din me dît berî neh mehan êrîşê xwe li ser Serêkaniyê, êrîşê xwe ser Girê Spî careke din çêkir û careke din ew bajarê me dagirker kir û careke din Bi hezara milet koçber kirin, îro em dibînin ew milet êdî ji dev xaka xwe qeriyane, êdî ew milet ji dev malê xwe qeriyane, êdî ew milet di astekê de ji dev hemik tiştê xwe qeriyane, ji ber ku çi dijmin êdî nema dixwazin ew milet jî bi sayekî ew bi nefesekî azad jiyan bikin. Ser vî esasî jî ev qas êrîşê êgo dewletê hene, dewletê Tirk taybet, ev qas êrîşê dijminê êgo hene ser gelê me taybet em bêjin eger em ziman bikin taybet gelê Kurd. Çima? Ji ber ku em îro li vê de em dibêjin gelek gel hene. Em tenê nabêjin gelê Kurd li vê de jiyan dikin. Em dibêjin gelek pêkhatî hene. Hem bêjin Ereb in, Kurd in, Suryan in, Aşûr in, gelek edyanê din hene. Hemik li vê de bi rengekî azad hadûr jiyan dikin. Wek me destpêkê anî ser ziman, dijmin hertim dixwaze vê projeyê bin bixwe û naxwaze ev pêkhatî bi rengekî azad jiyan bikin. Ser vî esasî jî meselen em em karin çi dibêjin di vê nuqtê de, di vê meselê de? Em karin bêjin ji ber ku em em karibin vî projeyê û vê destkeftiyê ê me behs kir û me qal kir ser wana, em karibin hîn bêtir biparêzin û em karibin ser asta wana jî hinek gavê hîn meztir em bavêjin. Ser vî esasî jî em dibêjin îro pêwîstî heye em em wek Kurd hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Bakur hem li Başûr hem li Rojhilat karibin yekîtiyekê çêbikin. Ji ber ku hertim dibêjin Kurd di milê eskerî de, di milê tekoşînê de, di milê karibin di eskerî de ber xwe bidin pir xurt in. Lê ema karibin milê siyasî karibin bersivekê bidin Nikarin wê qasê xurtbûna nayê. Hertim dijmin vê ştegalê dibêjin. Lê em an vêna em em qet red dikin û qebûl nakin. Ji ber ku çi? Ji ber ku rastî em wek gelê ê ku em vê de jiyan dikin bi saya siyasetekî rast ew jî em ji dibêjin siyaseta demokratî a ku me şandiye me karîbû hinek gavê siyasî û eskerî bi hevdû re bavêjin. Lê ema em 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 çi karin bêjin? Hinek nuqtê ê ku kêmanî ê ku her kes ana qal dike dibêje ji ber ku yekîtiyekî kurdî tune ye, ji ber wilo jî dijmin jî vêna îstiqlal dike û dixwaze vêna hîn bêtir kwîr bibe bo karibe kurda parçe parçe bike. Eger kurd vir di parçe parçe bibin ev tesîra wêna ser hemik pêkhateyê ê ku li vê de jiyan dikin. Ser vî esasî jî dijmin ji vêna îstîfade dike û her gavê ê tên avêtin karibin milê Yekîtiya rêza kurdî jî çê bibe, dijmin hertim êrîş dike û dixwaze vê yekîtiyê bên bixe. Ser vî esasî jî rastî di vê dema dawî de di her ku de nîqaşê civakî de, nîqaşê siyasî de, nîqaşê heta ser asta eskerî de her kes nîqaş dike di milê yekîtiya rêza kurdî çawa karibin em pêş bixin û çawa em karibin vê yekîtiyê çê bikin. Rastî jî em jî dibînin milê Yekîtiya Rêza Kurdî wek partî jî em dibînin. Yanî ev yekîtî çêbibe yanî hem yekîtî baş be hem ji bo gelê me hem ji bo em karibin parastina gelê xwe bikin û parastina hemik pêkhatî ê li vê de çêbibe. Û taybet jî em ev mubadara a ku hatiye çêkirin em her tim destekdayîn didin û çi bê ser milê me bo karibe ev yekîtî çêbibe em her tim dibêjin em hazir in û em ade ne. Ji ber ku rastî ev yekîtî çêbibe Em karibin hinek tişta pêşiya wêna bisekinin. Ji ber ku em vêna bêjin, yanî belkî hinek miletê me, hinek kes diaxivin dibêjin ma eger Yekîtî Rojava çêbibe bera Yekîtî li Başûr çênebe, bera ê Rojhilat û Bakur ne adî bin yanî Yekîtî çênebe. Lê ema em vêna bêjin. Hemû tişt bi hevdû girêdayî. Eger Yekîtî li milê Rojava tenê çêbibe lê ema li Başûr çênebe, li Bakur çênebe, Rojhilat çênebe wê çaxê tesîratê wê pir mezin çêdibe. Mezin ana em îro mînaka herî mezin dibînin bûyerê ego zînewar tê jî çêdibin. Yanî bûyerê ego li wê de çêdibin rastî tesîratê wîna pir mezin dikin ser Yekîtiya ego çêbibe. Ji ber ku çi ego li wê de ana şer dikin û li ber xwe hevdû sekîn hemik gelê Kurd in. Eger ew gelê Kurd ew em bêjin hêzê me yê Kurdî eger em rast nav bikin, eger li ber hevdû ne, eger wê de bûyer tên çêkirin, eger wê de yekbûnek çênebe, eger wê de ew. Ew bûyer nesekine, tesîratê wêna ser hemik yekîtiyê çêdike. Ji bo wilo jî em dibêjin, yanî rastî em wek gelê Kurd divê em pêşiya van siyasetê êgo tên kirin, ev siyasetê êgo em nav dikin siyasetê taybet karibin hertim me parçe bikin, hertim ev projeya ago me me got jî û me anî ser ziman, me ewqas ked da, me ewqas hezarê şehîda dan, em karibin vê projeyê biparêzin rastî, em karibin bidin hîn gavê me ser bavêjin, em karibin yan rastî yekîtiyekî kurdî çêbikin. Ji bo wilo jî yanî ev mubadera tê kirin ne tenê milê em bêjin partiyên siyasî, em dibînin saziyê me civaka sivîl, em dibînin gelê me bi hestekî pir mezin daxwaziyê xwe tînin ser ziman, dibêjin heta ve de bes e em karibin yekîtiyekî kurdî çêbikin, em karibin pêşiya ev siyaseta dijmin ê ku tê kirin em bisekinin, em karibin rastî îdî em bêjin em kurd li vê de hene, ev yekîtiya me yê kurdî êdî çêbûye, ev qas siyasetê ê ku ser me tê meşandin em pêşiya wê nabisekinin. Ê rastî em jî em wek me destpêka axaftina xwe got, Mesleha civaka me çi ye? Daxwaza civaka me çi ye? Em ser asasa wê daxwazê û mesleha wê civakê em kar dikin. Ji bo wilo jî em jî me got jî û me anî ser ziman ez çima ez wê nuqtê ser terkîz dikim? Ji ber ku rastî hedefê hereketa me, hedefê felsefa me ev e. Hedefê felsefa me çi ye? Civakbûn e. Em ji bo vê civakê tiştekê bikin. Em ji bo vê civakê kar bin, vê civakê bibin yanî bibin riya azadiyê. Ser vî esasî jî hemû tiştê ji bo civaka me baş, Ji bo civaka me jiyanekî azad, jiyanekî rehet jiyan bike, em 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 hazir in hemik tiştê bikin. Ser vî esasî jî rastî em Yekîtiya Rêza Kurdî em riyekî pir baş dibînin û em wek me anî ser ziman jî em hertim destekdayîn didin û çi bê ser milê me jî em ê bikin. Ji ber ku rastî belkî demê borî di çend hewldan çêbû, taybet Hewlêr yek, Hewlêr di du, Îtîfaqiya Duhokê. Hewldan çêbû partiyê siyasî ê ku hene karibin li hevdu rûnên, karibin ser hinek nuqteyên siyasî, eskerî, civakî nîqaş bikin û yekbûnekê çêbibin. Lê ema bûyerê ê ku li wê de qewimîn, pirsgirêkê ê ku hebûn, kêmaniyê çi hebûn heta ew îtîfaqî negiyan serî, ana em dixwazin ew nuqtê, ew kêmaniyê ê li wê de derketin careke din dubare nebin. Ji bo lo jî rastî em hertim hewldanê me yî pir mezin hene. Em dixwazin vê neqlê û bi israr inu yekîtiyekî kurdî çêbibe, em karibin parastina gelê kurd bikin û parastina hemî gela bikin. Ev her kes ana behs dike dibêje yekîtiya kurdî çi fêda wê na heye ser pêkhateyê din. Fêdeya wî na pir mezin heye. Wek me got çawa hemû tişt bi hevdu girêdayî ne. Eger yekîtiyekî kurdî çêbibe rastî jî ê milê siyasî jî gavê pir mezin bên avêtin, hem jî pêkhateyê ê ku hene jî karibin rastî rehet jiyan bikin. Ji ber ku ana ew jî nehrehetî jiyan dikin. Meselen dibêjin ka ê çawa be meseleyê kurdî ji ber ku em jî bi hevdu re ne ji destpêka şoreşê de heta roja îro pêkhateyê ê ku hene hem çi di milê eskerî de çi milê siyasî de me hevdu re bûn, biryarê ê ku hatin stendin yanî em şirîk bûn, helîfê hevdu bûn ji destpêkê şoreşê de. Ji bo wilo jî ew jî dixwazin yekîtiyakî kurdî çêbibin, ew jî hewldan didin û alîkarî jî didin bo em karibin vê yekîtiyê çêbikin. Em jî ji vêna dixwazin yek ji projeyê me ê ku em dibêjin netewa dîmoqratî em ban dikin a hemik gela hemêz dike, hemik pêkhate ya hemik edyana a ku hemêz dike, yek ji wê projeyê em karibin rastî yekîtiyakê çêbikin wek çawa me yekîtiyakê nav hemik gela çêbikir, Taybet nav gelê Kurd jî em karibin yekîtiyekê çêbikin. Ji ber ku pêwîstiya wîna pir muhim heye, taybet dema îro de, nuqta îro ku em îro tê de jiyan dikin, gavên siyasî pir mezin tên avêtin. Em karin hinek nuqtê girîng bêjin. Mesela em îro dibînin çi li Idlibê çêdibe, mesela em îro dibînin çi li Lîbyayê çêdibe, hem em dibînin hinek cihê din çawa meselê dewleta Tirk dixwaze hinek tişta mudaxele bike, bike aliyê xwe, dixwaze çiqas tevlîheviya çêbike. Ser vî esasî ev nuqtê ê ku îro çêdibin ser astê siyasî û civakî û cîhanî jî em karibin jê îstîfade bikin, îstiglal bikin, yekîtiyek xwe yê kurdî çêbikin, yekîtiyekê xurt em karibin em bêjin îro em li vê de hene. Yanî mişkilê me yê kurda ewqasî mişkilê mezin tune ne em karin bêjin em yekîtiyekî kurdî çênakin. Belkî îxtîlafat hene di milê mesen ehdafa de, îxtîlaf hene milê nêrîna de, Em çawa wan îxtîlafata bînin cem hevdu. Eslan taybet ez dixwazim vê nuqtê pir muhim bêjim. Îxtîlafat jî ew jî yekbûnê çêdike. Meselen eger em bêjin derbasî em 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 derbasî gulîstanekê bibin, em derbasî hedîqakê bibin. Eger em bibînin di wê gulîstanê de tenê gulek heye, rengê wî nav sor e. Ew gulîstan ê nexweşik be. Lê ema gava em derbasî wê gulîstanê bibin, her gulek rengek wê naheye, lê ema ew gulîstan xweşik dibe. Ji bo wilo jî meşrû'ê me bala xwe bidênê. Meşrû'ê me em dibêjin hemik pêkhateyê, hemik zimanê xwe, bi olê xwe, bi hemik tiştê xwe bi hevdûr em jiyan bikin. Em jî vê dibêjin. Yanî îxtîlafat hene. Bera îxtîlaf hebin, pirsgirêk ne di îxtîlafa de lê ema çawa bera hedefê me hertimî ji bo mesleha civaka me be. Îxtîlafatê di nêrîna de hene, di navbera partiyên siyasî, navbera pêkhateyê êgo hene, îxtîlafat hene. Lê ema ew îxtîlafat bên cem hevdu, herêk nêrîna xwe bide dawî de bibe netîcak, bibe qerarek ji bo xidmeta vê civakê. Ji bo lo jî em dibêjin ev kêmanî ew ev îxtîlafatê ê di milê di nêrîna de hene, di milê ehdafa de hene. Yanî îxtîlafatî yanî em karibin bêtir van îxtîlafata bikin ji mesleha civaka xwe re. Ser vî esasê jî yanî rastî em em vê dibînin Yekîtiya Kurdî çê bibe pir baş bi ji bo gelê me ê li we de jiyan dikin, ji bo hemik parçeyê Kurdistanê jî ê derê din eger vê de yekîtiyakî çê bibe ê tesîratê wê pir mezin ser parçeyê din jî çê bibin ê em karibin bêtir em bêjin rastî îro yekîtiya gelê Kurd li vê de çêbûye. Îro parastina gelê Kurd û taybet hemik pêkhateyê êgo hene jî tên kirin û rastî em îro karin bêjin ev siyasetê êgo heye em karibin pêşiya êna bisekinin em bêjin îdî nuqtakî vala navbera me tune ye wek gelê Kurd îdî hûn nikarin vê nuqtê îstiglal bikin û nikarin derbasê wê nuqtê û valatiya a hebe û cihê xwe têd bigirin û hûn hîn bêtir me parçe bikin. Ji bo wilo jî em hertim Daxwaziya me û hertim xwesteka me ev heye em karibin vê yekîtiyê çê bikin û wek me anî ser ziman destpêk û careke din ez dubare dikim û tekez dikim ser ino em vê yekîtiyê re ne û em jî dixwazin ev yekîtî çê bibe û em israr dikin jî ev yekîtî çê bibe û çi bê ser milê me em hazir in em karibin vê yekîtiyê bi ser bixin û çê bikin. Saeta we xweş.